Îcar dane ber bijartinê. Li Dihokê ferqî û cudayî di navbera rojnamevanan de dihête kirin. Beşek ji rojnamevanên Dihokê ji serederiya dam û dezgehên hikûmî nerazî ne. Dibêjin ferq û cudahiyê di navbera dezgehên ragihandinê de dikin û her dezgehekê derveyî bal û desthilata wan bît bi necdilî û seroçavekî tal ve serederiyê di gel de dikin. Rojnamevan Biryar Nêrweyî dibêjît, Beşeka zor ji rêveberên Dihokê her nizanin ku mafê rojnamevanî ye zanyariyan werbigrît, lê ewan xwîndewarî û şarezayî di yasayan de nîne, lewma bi xirabî serederiyê dikin. Ewa divê dezgehên wa bi rêka dezgehên xwe hindek pêzanîn û hindek tişta bigihîne xelkî wekî wa divêt mîkyaj kin, ca şaş bît rast vekeneve, xirab bît baş vekeneve paşî belav bikeneve, li ber xelkî berze kin. Hindek caran jî Bizavê dikin mesen dezgehekê opozisyonê, dezgehekê siber yan dezgehekê azad şêtin şûlekê biketin, bizavê dikin rêgiriyê bikin heta dezgehên wan biçin. Yanî heta ev jî bin. Rêgiriyên me dikin bo hindê dezgehê we bişêtin biçîtin ew ê rûmala henê biketin. Li ser heman babet, nivîser û rojnamevan Ebdulrehman Bamernî dibêjît, Heta rêveberiyên xizmetguzarî bo hemî dezgehan zanyariya û datayan naden. Cudakariyeke mezin dihête kirin. Bi neçarî ve zorbeya rojnamevan zanyariyan li destê duê werdigirin. Yanê ta rêveberiye tenya rêveberiyet xizmetguzarî ne jî lê rengek di kenalek çî te wê dirkê pêdivî pêzanînekê ye ya datayekê ye pî nahête dan. Renge kenalekê dî dê pê hête dan. Ev ê jî ev cudakarî hene ya baş nîne ji ber ku ev e bo mîdyakarî ne ya baş e. Mîdyakar di haletekê wisa de didişîtin Li çiku pêdivî ye wê datayê wê zanyariyê bi dest xwe bêxînin bi dest nakevînin diçîtin li destê duyê wergirît. Li destê duyê jî hem dê ew babetê belav biketin dê nedirustiyekê di nav xelkî de belav biketin. Ev e jî baş jî ne çiku rastgoyî tê de namînît. Doskî Sabrî rojnamevanekê dîye û dibêjît, Li Dihokê ne bi tenê nedana zanyariyan heye, belku boykota hindek kenalan jî hatiye kirin. Û pêdana zanyariyan hatiye qorixkirin tenê bo çend dezgehekan. Nûke sinorê wê derbas kire ku tu bîjî ev yasaya bi dest veynena zanyarî li Herêmê Kurdistanê nayne te bi kar înan. Belku ya hate qorix kirin, îhtîkar kirin tenê bo hindek layenê diyarkirî û em ê dibinîn jî li mîdya kurdî de ka kî tiştê tu wezîrekî bînte ser cadê yan jî tu bişê ofîseka wezîrekî an jî lêdwanekê bidey. Û ev ne bi tenê bes bo opozîsyonê heta di nav desthilatê bi xwe de nûke hevrikî û siraa hindê jî ye ka wezîr tişte kîj dezgehî ne tişte kîj kî rêveberê giştî bo kê biaxivî bite bo kê bide ser cadê di nav xelkî de. Sendîka Rojnamevanên Dihokê jî diyar diket, yasaya bidestveînana zanyariyan bi şêweyekê baş nekeftiye karî. Derbarê vê yekê jî Viyan Ebas, Seroka Liqa Dihok ya Rojnamevanên Kurdistanê dibêjît, Pêtiviye layenên peywendîdar pitir kar li ser hindê bikin ku ev yasaye baştir bikevîte warê cêbecêkirinê da ku welatî û rojnamevan mifayî jê werbigirin. Û digel dawakariya giştî û layenên peywendîdar me kar li ser vî babetî kiriye ku bihête çareserkirin. Eger vê diyardê binbirjî nekeyn, bes dê kêm keyn. Me çendîn jin dîdarê dikirîn, me çendîn kombûnê dikirîn, me heta bi rêya dawekarê giştî ev babete me hat me azirandîn ji bilî hindê jî me gelek cara wek dezgehê ragihandinê û ev dezgehê fermî parêzgeha Duhokê pirka civata parêzgeha Duhokê pirka kargeriya parêzgeha Duhokê me danûstandin ser hindê nekirîn. Ev enî wê çendê nagihîntin ku sed sedê em gehiştine armanca xwe belê bi şiklekî cidî me karê ser kirî û min bariya heye jî ku çi kar dibê kêmasî nînin. Û min baweriya heye jî ku hemî kes jî wekî êkî nînin. Ji ber hindê ez bi xwe dibînim ku xaleka geleka bijîn pêngavê di baş me dî bi warî de tavêtin. Pîviya wê çendê ku eger em bin bir jî nekin em kêm bikin. Li sala 2020 ê li sinorê Behdînan komeka rojnamevan û çalakvanan hatine girtin û binçavkirin û heta niha jî her yek ji Şêrwan Şêrwanî û Omêd Beroşkî û Qehreman Şukrî di zîndanê de ne. Her vê hindê jî we kir çavên dezgehên nîvdewletî û rexnegirên navxwe bikevine ser Dihokê û bi navçeyeke nearam û neazad ji bo rojnamevanan da diyarkirin. Lewra rojnamevan dixwazin desthilat pêdaçûnê li serederiya xwe digel rojnamevanan biket.